Bi rêya telîfonê Sîhanûk Dîbo hevserokê Buroya Têkiliyên PYD'ê beşdarî bultena me dibe. Birêz Sîhanûk dema te baş be armanca we ya sereke ji lidarxistina vê formê çi bû? Dem baş ji we re jî. Bêguman ev forma îro ku li Hesekê hate darxistin ser 175 endam û nûnerên partiyên siyasî û fealiyatên civakî û rêveberiyên xweser û kesayet û rûspiyên herêmê Rojhilata Navîn de bibûre ê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de û hin tevlîbûn diriya wesayîtê înternetê de ew jî bi rastî em bibêjin gavekî pir muhim e û di dema xwe de ye. Taybet em bibêjin edrêsa vê formê pir diyar e, pir watedar e jî. Forma Sûriyeyê ji bo şoreşa Nozdeyî têrmehê. Ev manekî wê yî pir muhim heye. Taybet em bibêjin di milê naveroka vê şoreşê û tecsîda wê wekî rêveberiya xweser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev bi rastî hewqasî astengî pirsgirêkê li pêşiya wê derketin û derdikevin. Û di dawî de jî wekî çareserî bo pirsgirêka Sûriyeyê em dibînin wekî partiya PYD'ê ev mana çareseriyê û hêza çareseriyê ya ku di rêveberiya xweser de îro em karin bibêjin pir li pêş e ji bona bibe bersivekî bo çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê li ser esasê xeta wê siyasî û li ser esasê biryara navnetewî 2224. Belê, ji bilî vê pêşinyarê ji bo çareseriya aloziya Sûriyê, forum bi encamnameyekê bi dawî bû. Mijarên herî sereke yên di encamnameyê de li ser hatin teqezkirin çi bû? Tu me re parve bikin kerem bike. Bêguman careke dî jî bingehî vê aloziyê destnîşan bû. Yanî ev alozî pir şaş e. Wan bibêjin di 2011 de bes wilo bi vî rengî dest pê kir. Ji ber ku buhara gelan jî yan jî buhara gelê ereb di wî çaxî de ev şina ev em bingehê vê aloziyê derê xist ku Nexasim piştî çend rojî dî sedsala Lozanê wekî rêkeftinekî reş û qirêj bû gelê û îrada gelên Rojhilata Navîn de. Ev bingeh çi bi xwe re derê xist ew şêweyên dewletnetewa navendî. Ev jî anî ziman û tê de jî me got yanî ev rêxistinên reş wekî DAIŞ'ê, wekî El Nusra, wekî rêxistinên teror bi vê şêweyî rejîma desthilatdar a navendî a li ser esasê necatperestî xwe pêş dixe. Ew bi xwe jî di vê valabûnê de dixwaze wekî derfetekî xwe bide pêş û her du alî jî sîstema navendî ya desthilatdar û rêxistinên reş ê teror her du pir bi dû re jî alîkar in bi rastî. Me ev jî da diyarkirin. Di a dinê jî hebûna jin û em bibêjin serkêşiya jin ji vê şoreşê re, şoreşa nozdehê têrmehê çiqasî bandorekî bi xwe re derêxist ji bona sazîbûna civakê hemû li ser esasê rêxistinkirina wî û ser esasê rêveberkirina wî ji wî re bi rengekî xweser ev jî bi rastî hate ewkirin. A dî jî em bibêjin canibekî gelekî muhim girêdayî bi mesela pirsgirêka Sûriyeyê tevî ku yanî em bibêjin rêveberiya xweser hatiye dûrxistin ji prosesa siyasî a Sûriyeyê lê em karin bibêjin Wê bi vî şêwazî, bi vê tekoşînê, bi va astengiyê li pêşiya xwe em karin bibêjin wekî tercûmekî esasî bûne çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê li ser esasê biryarên navnetewî ê eleqedar wekî em bibêjin biryara 2254. Milê însanî de jî bi rastî ev. Şorişa nozdehî têrmehê û em bibêjin nexasim di milê tîfaqa gelan û siyaseta demokratî û em bibêjin jiyana hevbeş hewqasî ev wekî manekî sereke bû vê şorişê çiqasî rê li pêşiya girt ji bona ku van mesela jî binkeftî derbixê di diriya Belê. Birêz Sîhanok wek em dizanin PYD partiyeke sereke bû di têkoşîna di nava şoreşa 19 tîrmehê de ji niha û şûn ve weke PYD wê çi kar û xebatê bike ji bo parastina destkeftiyên vê şoreşê? Yanî bêguman Bêguman em karin bibêjin PYD li ser esasê xeta siyem xwe rêxistin kir destpêka vê aloziya Sûrî de nebû terefek ji bona rêzayîna rejîma desthilatdarê a navendî û eyne wext jî nebû teref bû ji bo bû opozisyona ku berjewendiyên ev ê hin ejîndeyên ê dewletên derve ku projeyên pir tehde û dijî em bibêjin istiqrarkirin û emniyeta li herêmê giştî jî ev jî bi rastî jî bû sebebek bû a dî jî îro roj ew serkêşiya yan jî em bibêjin rola PYD'ê di şoreşa nûzdehî têrmehê pir li pêş bû lê îro jî tehediyat û astengî jî bi rastî pir li pêş in. Yek ji wan jî bi rastî em wekî PYD em ê careke dî jî hewldanên me yî cidî hebûn û hewldanên me yî cidî ê hebin jî ji bona em bibêjin hevrêziya helwesta dengê Kurd û helwesta Kurdî yekbûna wê ev bû me bi rastî şertekî sereke ye. Belê ji xwe ji bo yekrêziya navmala Kurdî çi li ser aliyên Kurdistanî yê dîtir dikevin da ku em bêjin piştî 11 salan ji vê şoreşa Rojava ku yekrêziyeke di nava em bêjin aliyên Kurdî de çêbibe. Rast e yanî ev jî wekî armancekî sereke me dixwest em bibêjin di milê Kurdî de li Rojava di milê hêzên niştimanperwerî demokrasî li Sûriyeyê û eyn wisa jî em karin bibêjin hebûna Kurdî, hebûna Kurdistanî her çar milê Kurdistanê û di herêmê de jî bi rastî îro demekî pir derfetek li pêş e ku em bibêjin yek adresên wê sereke helwesta Kurdî were çareserkirin li ser esasê em bibêjin pîvan û rêkeftinên navnetewî ê eleqedar û ji bona vê jî hîn têkiliyên Kurdistanî mutewazin ji vê meselê re têne bi rastî em bibêjin lazimiyekî wê pir heye. Dibê di vê merhelê de jî partiyên Kurdî jî bin, hin partiyên Kurdistanî gereke ji wa berjewendiyê teng xwekarî bin xilas bikin û têkevine vê rêza ya niştiman perwerî de û ev destkeftiyên giştî Kurdistanê taybet em bibêjin Rojava were parastin li ser esasê pêşxistinê û ser esasê ku bibe wekî mînakekî bo çareseriyê di ne tenê Sûrî de di hemû herêmê de. Belê gelek spas Sîhanok Dîbo hevserokê Buroya Têkiliyên PYD'ê beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.